Belê temaşevanên birêz niha jî yekser nivîskar Elî Şemdîn bi me re ye. Mamosta Elî dem baş, spas ji bo beşdarbûna te, pirtûka te ya nû pîroz be. Em dixwazin tu hinekî bi kurtî ji me re behsa naveroka pirtûka xwe tu ji me re bikî, kerem bike. Wela wek te jî kerem kir ji xwe navê wê navça Aşîta ye. Belê. Yanî Ew xwe lêkolîneke di warê civakî û kulturî û siyasî de li ser navça Aşît e. Yanî yê eger xwendevanek enwana kitêbê yan navnîşana kitêbê bixwîne wê belkî li ser navçakê tenê hatiye nivîsandin ew xwe newlo ye bi rastî. Ew xwe di dema de êrîşeke gelekî xurt Ji hin ê ku xwe dikin nivîskar û lêkolînerê ereb ew ê bi fikrê şofînî mezin bûne. Êrîşek mezin tê ser navçeyê kurdî, ser Kurdistana Sûriye û kurd di encamê wa lêkolînê xwe de wa belgê xwe yî sexte de dikin encamekî ku kurd tenê penaber û koçber in ji Tirkiye hatine Sûriye di 1925 de piştî rûxana Şoreşa Şêx Seîd û ewa dibêj ew yanî di gotina wa ye ku dixwazin pirsa Kurd Sûrî de tune bikin tenê bikin pirsa koçbera. Ev pirtûk bersiv e li ser wê. Baş e mamoste min jî dixwast vê pirsê ji te bikim. Em karin bêjin ev bersiveke li ser pirtûka Ekrat Sûriye ya ku Muhenned El Gate belav kiriye tevî ku te gotarek jî bersiva wî dabû. Em karin bêjin ew bersiveke li ser wê pirtûkê ye. Wela dostê min î Muhenned El Gate gelkî biçûktir e ji vî projeyê ku birêve dibe. Ew jî emrazeke wek edatekê ye divê Çarçewê de ew jî hewl dana xwe tê rast e wek te got wî pirtûkek li ser Kurdê Sûriya nivîsî bû. Yanî di serî heta binî de her ew dibêjin digihin encamekî ku Kurd li ser sê çar qonaxa koçber bûye ji Tirkî daketiye Sûriya. Ew jî dibêjin yanî ew xwe ê mamostê we Hemed Cemal Barût e. Yanî ew mêrik Kitêbek pêştir nivîsîbû ewa li ser Cezîra Sûrî û çilo ew jî kî dibêje dibê Kurd bi yanî Kurd li Sûriya her ti nebûn û ê ku hene jî kî piştî sala 1925 de hatine Sûriya li ser qonaxa koçer koçber bûne û hatine dibêjin ino ê me wek Sûrî me baş Guhdan bi wa kir û pêşwaziya wa me kir. Lê mixabin û lê mixabin der çû ku dixwazin Îsraîla duwem çêkin. Ji bo wê hemû desthilatê ku hatine ev projeyê şofî ev projeyê ku kirina na ew nabêjin ji xwe şofînî divê ev projeyê ku kirina çi ji îhsaa 62 serjimêra 62 yan wek nav lê tê kirin bi erebî hîzam el erebî yan heta talî Ez Kemera Erebî ew dibêje ev kiryar tenê kiryarên îhtîrazî ne yanî ê ku ji bo bes tenê xwe ji wî projeyê ê cudabûnê ê ku Kurd bi ser îş dikin ku Îsraîla duam dirûst bikin ev kiryarê dewletê li beramberî wê bûne yana ti projeyê şofînî li dijî wan nehatiye kirin. Ev êrîş Û ev karê gotkin ev berdewam e. Ji dema Mihemed Telib Hilal ve di 1963 de ku ew namîlka ew kurasa xwe derxist û 42 xalî eşkere danîn, gotin pirsa Kurd li Sûriya wek penceşêrê di laşê netewa erebî de û hîç rêgek jî nîne tenê wek wê bi neştergeriyekê bi emeliyekê wî Wê wê girêkê rakê û 12 xal nivîsîbû. Ew berdewamiyê ji wê re ê me jî yanî bi rastî mixabin ê me ne nawendê me lêkolîna merakzê me dîrasata û ne jî nivîskarê me gelekî hindik in ê ku di vî warî de Jêder û çavkaniyê te ji ku derê ne mamosta Elî? Jêder û çavkaniyê te xwe cehîne biyanîne te çawa ev pirtûk berhev kir û te amade kir û nivîsand? Wela eger pirtûk têkeve bi xêr nêzîk di nav destê cenabê te de tu ji xwe li. Beşê li ê mesadir û meraci'a ê jêder û lêvegera ti vegerê tê bibînê bê çiqasî dû yanî lîsteke gelekî dûr û dirêj e zêdeyî sed jêderî heye. Beşek ji wa ê xelkê beyanî ne ê goberî sedê sala hatine di vê navçeyê re derbas bûne û tiştê bi çavê xwe dîtine tomar kirine. Beşek jî jê yanî hin nivîsandinê ê goberî me li ser vî warî nivîsandine bi giştî û ege bi taybet jî kî gelkî kêm bûn bes bi taybet jî ege hinek hebûn me ew jî kom kirine û be yanî jêdera sisiya tiştê li ser erdê çi bi însan mirov ê go hê sax in û hê zîndû ne bi çavê xwe tişt dîtine bi guhê xwe Bêguman ew jêdera herî bihêz e. Ew jî kî me bi gelekî berferehî Ev pişta xwe pê girê de. Mamosta wê kengî were belavkirin? Hatiye çapkirin lê hê nehatiye belavkirin. Wela yanî ji xwe bernameyê bernameyê were ez diriya were spasîkî ji Doktor Ebdulfetah Elî Yehya re Serokê Akademiya Kurdî li Hewlêr ewî ev proje tebenî kir û li Akademiya Kurdî wê çap bikin. An hat bin çapê de yanî nêzîk derdiçê gelekî nêzîk. Belê. Şoxlê roja ew ê derbiçê inşallah. Careke din pîroz be mamosta Elî Şemdîn. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.